Tamam. Tamam. Ewlayê me Xalid Kerr û Lal çû navî çû Sûriye ji bo tezî û vegerî nikarê vegerî got ka sê milyar ez tehrîb ji bo rêber nizanim çî sê milyar pere dixwazî û pere cem me tinî û halê me zor e û em bişuxulin yanî nikarî kiriye. Çû jor Sirxanî got wella ji name nehatî çima nehatî û ji bo nehatî ez întihar bînî. Got ya bo min ne kêfeya min belkî Xwedê înşallah belkî Xwedê înşallah bisekîn û dengê wî nizanim û ker û lal nikarî bixerbitî bêreka wê dixwazî. Got bira Pêreka me çima nehatî? Ê dawe ji bo pêreka wî dixwazî. Ê min got ya bo wella ne bi destê me. Belkî bi dewlet înşallah musaedet bê bi wê dawet dixwazî înşallah. Sê milyar teleba wî tu cem me tune yê û ez zor e şixule. Yanî ez bexçî ez nikarî nankî em kiriya mal yanî ew e. Gotî bira ji nava birkî dawa kir şala wê bê berkî şala wê bê berkî pere tune yê. Ew pere tune yê, ew şixul tune yê, dengê wî ne ye û nizanim yê bi emrê Xwedê, emrê Xwedê xeyrê Xwedê tune yê. Wereqek li cem me tune yê. Mûsa ne sê milyar em çilo bikî ya rehmê baba. Bû Kamil Sûrî navê wî Sîham cina lakê me Xalid. Belkî yanî dixwazin yanî. Bûka me li Sûrî çar meh û nikarim bîn yanî. Nikarim perê li cem me tune û nikarim. Layê me dawê ji bo wilo yanî qehirî ji bo wî yanî qehirî û naşteqilî û halê wî tune ji bo wilo yanî nexweş.